بێگومان یەک ji sedemên Gocinêv îro karek lê tê kirin wek hûn zanin şêwr tê şêwrek bêkirin di navbên opozisyona Sûriyê de û him rejîmê de û kesê çekdar tevê de. Ev vaya jî piştî van çend rojên dawî de serkeftinên gobaş hatin kirin di aliyê opozisyonê de û rejîm baş herêmin ji dest wî hatin derxistin. Avaya jî ew xeta dîmîstorayê berê baweriya me li feşilî bû. A muhim ew bû wek me teva digot û divê çareseriyek siyasî bêkirin û cinêv li bîldar keve û ew xalê cinêva yekê de bicî bêkirin. Ji bo wilo jî dibînim ew plana demîstora ayiya yekem got dest pê kiribû dev jê geriyayî îro dîsa vegeriya li plana berê ku ser esasê bingeha cinêva yekê de kar bêkirin bi him bi pozisyonê û rejîmê re jî lê bêguman rejîm tê hêza wî di hundirê Sûrî di nemayê rejîm ana ribek Sûrî nema destê wî de ye. Ji xwe ez karim vê jî bêjim xwe rejîm tê di silatdarî dest wî nemayê bixindir got destê rejîma Îranê de. Bêguman ev çareserîkirina haniyê de îro di rewşa Sûrî girêdayî ye bi dosyeya newewî Îranî de. Ji ana û hezêranê de ev dosyeya haniyê de ya wê gava got bi ser keve û helek jêr bê dîtin yan neyê dîtin jî wê çaxê baweriya me de Amerîka wê destvekirî be wê xwedî biryar be. Xa taybet piştî baxoza hezm ji xwe gelek tişt hatine guhertin di herêmê de îro ew naperûşkê Îranê hatin ji dest hatin şkenandin de İran ketibû wek Kurd bêjin ketibû çavxwe de hêkarî be gelek devera dest hilatdar bike.